Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 237. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa cîhadê dikir. Cîhada yanî mucadela rêya Xwedê de, çi bi malê xwe, çi bi canê xwe û çi ew xwewestandina ji bo xizmeta dînê Îslamê çi îcab bike biçe herbê, şer, dijî dijmin me behsa fazîlet û xêra vê dikir. Em guhabiyî hedîsa 1302. 1302 و عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ابو سعيد الخدري هات نقل كرن خدا جي راضي به دبيجه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر خدا عليه الصلاه والسلام هولي قال من رضي بالله ربا وبالاسلام دينا و بمحمد رسولا وجبت له الجنە kesê weke Xwedê qebîl kirî weke Rab ji xwe re yanî Xwedê ji xwe re Rab qebûl kirî we bil îslamî dînen dînê îslamê jî weke weke dînekê îslam jî weke dîn dînekê ji xwe dîn ji xwe re qebîl kirî we bi Muhammeden Resûlen Muhammed jî weke qasidê Xwedê ji xwe re qebîl kirî yanî bîjî Xwedê Rabbê min e û îslam dînê min e, Muhammed qasidê Xwedê ye û mesaja Xwedê û kilamê Xwedê ji me re aniye, vê yanî vê vê razî be û ji dilê safî vê bawer bike, wecebet lehul cenne, cinnet jê re wacib dibe, cinnet jê re qet'î dibe, ew ê miheqeq biçe cinnetê. Fe'ecibe leha Ebû Se'îdin, Ebû Se'îd gelek keyfo ji vê hedîs yanî Ma heyrî, ma ecib, ma ma ecîbê vê ştewaliya Pêxemberê Xwedê feqale e'idha aleyye ya Resûlallah, gara ya Resûlê Xwedê tikrar bike ji min re, ji min re tikrar bike. Fe'adaha aleyhî, Pêxemberê Xwedê dîsa ştewaliya xwe tikrar kir. Thumma qale, piştîngê Pêxemberê Xwedê hûrî dewam kir, ve uxra yerfe'u yerfe'ullahu bihil ebde mi'ete derecetin fil cennetî. Tiştek dijî heye Xwedê yê bi wê sed dereca Ebdê xwe li cinetê do bilind bike. Yanî voyê heye bi çi cinetê? Lê belê bêjo derecê bilind, destxweyêxistina derecê bilind li cinetê do ew ji bo çi ye? Ew ê ço çêbe? Ve uxra tiştek dijî heye, xisletek dijî heye, yerfe'ullahu bihil ebde mi'ete derecetin fil cennetê. Xwedê Teala li cineta xwe do yê ebdê xwe sed derece bilind bike. Ma beyne kulli dereceteynî, neqeba her du dereca de, navbeyna her du dereca de kema beyne semaî wel erd, neqeba erd û asîman a. Ka erd û asîman çiqa jey dûr in, ew qa ew derece jey ferq in. Yanî sed derece welî Xwedê bide ebdikê xwe. Qale we ma hiye ya Resûlallah, got ew çi xislet e ya Resûlê Xwedê? Yanî kî çi bike yê yê bikî wa dereca? Qale el cîhadu fî sebîlillah, el cîhadu fî sebîlillah. Cîhada, tekoşîn û mucadela rêya Xwedê de ye, cîhada di rêya Xwedê de ye. Pêxember xwe du cara tekrar kir. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1303. Ve an Ebî Bekr ibn Ebî Mûsa el-Eş'erî, ji Ebû Bekrê kurê Ebû Mûsayê Eş'erî hate neqilkirin, qale, Semi'tu ebî radiyallahu anhu, min ji bavê xwe seh kir, ve huwe bi hadratil edûwî, ew li huzûra dijmin de bî, ew pêşberî dijmin bî, min ji bavê xwe seh kir, hûrî digota, Yeqûlu, qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu selam hûrî gotiye, Înne ebwabel cennetî tehte zîlalis suyûf, Deriyên cinetê li bin sêhka şûr da şîr şûr daya şûrê herbê. Ha înne ebwabel cen bêguman deriyên cinetê li bin sêhka çi da? Bin sêhka şûra daya şîrên herbê daya şûrên mucahida silaha mucahida. Feqale raculun rathul heyetî yanî veca zelamek rabîze xwe veca welî serûcilê wî perritî bî serûcilê wî Pirça wî bilave ser û cilê perritî, rabî ser xwe, feqale got, Ya Eba Mûsa, e ente semi'te Resûlallahi yeqûl hâzâ? Ya Eba Mûsa, heqîqeten te ev ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye? Te ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye hûrî gotî? Qale ne'am, got belê min seh kiriye. Feraca'a îlâ eshabihî, fitilî çû bol hevalên xwe, melime li pêşberî dijmin e û herbê dest bi bike. Raber ço bo hovalê xwe, feqale, Eqre'u aleykumusselame, Ez silama dim hewe, ez silamê dim hewe, silam ji hewe ra, thumme kesere cefne seyfihî, piştîngê kolanê şûrê xwe, kolan, yanî qin, kolanê şûrê xwe şikênand û feelqahu, kolanê şûrê xwe şikênand û avêt, thumme meşa bi seyfihî, şûrê xwe dest xwe girt û bi rê ket, îlel edûwî, îlel edûwî, bal dijmin ve bi rê ket û fedarebe bihî heta qutîle, bi şûrê xwe şer kir, şer kir, şer kir heta şehîd bî. Yanî baxin ev binêrin ji tegalîkî tenê ya hedîsê ke wê peygamberê Xwedê aleyhî selam tenê çawa tesîrê ser sehabiyê wî, ser eshaba dike, ser misilmanê wî zemanê dike. Xwedê me ji we binivîsî înşallah. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1304 Ve an Ebî Ebsin Ebdurrahman ibnî Cubeyr Ji Ebû Ebs Ebdurrahmanê kurê Cubeyr hatiye neqilkirin radiyallahu anhu Xwedê jê razî be, qale gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhî selam hûrî got, Mexber mexberret qedema ebdin fî sebîlillahî fetemessehu'n nar Mexberret qedema ebdin Lingê ne her du lingê ebdekê tûz nagire li rêya Xwedê de, her du lingê ebdekê tûz nagire li rêya Xwedê de, fetemessehu'n nar vêca agirê cehnemê li wî wî însanê bikeve. Yanî ew kesê her du qedemê wî li rêya Xwedê de tûz girtîn, yanî rêyê welê rêyekê de çoyî çoyî seferê ji bo xizmeta dînê Îslamê agir agirê cehnemê li wî nakeve. Ew naçin cehnemê. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1350. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî got, La yelicun nare raculun beka min xeşyetillahî hetta ye'udel lebenu fi'd-dar'i. La yelicun nare, naçe cehnemê. No çi nav agirê cehnemê de. Raculun zelamik beka min xeşyetillahî. Ji tirsa Xwedê ji xwe re bigirî. Ji tirsa Xwedê bêhneke ser xwe bigirî. Çavê wî hêstir bikin ji xofa Xwedê, ji tirsa Xwedê. Kesê ew zelamê ji bo xofa Xwedê ji xwe re bigirî. Ew naçe cehnemê heta yaûde lebenu fi dar'î. Heta ku ew şîrê hatî dohtin neçe guhanî de. Guhanê çiçikê guhanê em jî çêlekê yê bizinê. Ew şîrê mo doh êdî qey diçe mû kori bêxil guhan do, mû kori bêxil çiçik û memkê biznê do, nexêr ne mumkin e. Êdî no no fitili bol guhanê biznê, guhanê çêlekê, guhanê devê. Ha yanî ne mumkin e mana wê ev e yanî heta şîr şîrê hatî dohtin ne fitili bol guhanê guhanê heywanê va Ew zelam naçe cehnemê, yanî naçe cehnemê. Qet'îyen mana wê ev e. Wela yectemi'u ala ebdin gubarun fî sebîlillah we duxane cehenneme. Tûz û gubar, tûz û dûmana herbê û rêya Xwedê de û agirê cehnemê nexe dûxana, dûxan û dûmana cehnemê, dûyê cehnemê nakê hebû de. Yanî kesê li rêya Xwedê de û ketî nav tûz û gubara şer, û ya cîhadê yan jî rêkê de girtî ew rêkê de çûye ew rê rêya Xwedê rêya cîhadê vira tûzgirtî ser û cêlê wî bibe tûz ew xubar û û ew tûz û dûman û û dûmane dûmanê agirê cehnemê nakê hev yanî mirovê ew dîtî wê nabîne. Rewahu Tirmizî ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye ve qale hedîsun hesenun sehîh gotiye hedîsek hesen e yanî qenc e ne zeîf e. Gura senedeke xwe, gura senedeke xwe de sehîh e, saxlem e. Hedîsa 1306ê. Ve an Îbni Abbas radiyallahu anhuma, ji Îbnu Abbas hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, Îbnu Abbas gotiye, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Eynanî la temessuhuma ennar, Du çav hene, du çav hene, çavê du şexsa hene, agirê cehnemê li wan nakeve. Eynun beket min xeşyetillah, ew çavê ku ji xofa Xwedê, ji tirsa Xwedê bigirî, we eynun batet tehrusu fî sebîlillah, ew çavê bimînî pê xew ji bo nobeta rêya Xwedê de, ji bo nobeta dijî dijminê dînê Îslamê, dijminên Xwedê, vija dijî wa de, li qarşiyê wa de nobetê bigire û bimîne bimîne pê xew û agirê yanî agirê cehnemê li wa çava jî nakeve. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Tirmizî ev hedîsa hena qet kiriye gote hedîsek hesen e yanî qenc e ne zeîf e. Hedîsa 1370 Ve an Zeyd ibn Xalid radiyallahu anhu ji Zeydê kurê Xalid hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be enne Rasûlallahî qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhisselam hûlî got Men cehheze gazîyen fî sebîlillah feqed xeza ew kesê ku mucahidekê, xazî, yanî ew ê ku diçe xezwê, diçe sefera cîhadê, kesê ku xazîkê yanî mucahidekê pey bîne, pey bîne yanî em jî cilê wî biditê, em jî şûrê wî biditê, yanî tiştê ji herbê re lazim yanî mucahidekê pey bîne ew heçoyekî ew bi xwe çoyî xezwê, heçokê ew bi xwe çoyî şer, ew bi xwe çoyî cîhadê. Kesê ku xazîkê pey bîne heçokê ew wezîfa wî xaziyê pey anî wî pey anî ew qo xêr jê re tê. Ve men xelefe xaziyen fî ehlihî bi xeyrin feqed xeza. Ew kesê ku bimîne şûn xazîkê ba, şûn mucahidkê ba û hoş jin û zarok û malê wî hebe welî bi emînî yanî bi emînî xizmeta jin û zarokê wî bike, çavê wî nemîne şûn va, ew heç wekî ew bi xwe çoyî xezwê, heç wekî ew bi xwe çoyî herbê, heç wekî ew bi xwe çoyî sefera eskerî rêya Xwedê de. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he jî Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.